Wekû rêveberê neft û kanzaya me ew tîmê xwe kara kirin û derketin li ser banzîxana gerhan bo wergirtina sempila û encamdana pişkênîne. Ew bûye ev ev kara şevê dîhatî kirinê û ev roj jî spêdê berdewam bûye. Dê berdewam ji bite ve ne ku rojek û dune. Encamê pişkîniya wê tetanokê derçûyîn çar banzîxane li sinorê parêzgeha Duhokê serpêçiyê dikirîn di kualîta banzînê de kualîta wan xirab bûye. Her wisa du banzîxanê dî ji serpêçiya wan li astekî kêmtir bî. Ev çarê ewilî wê hatîn daye xistin bo demekê û her wisa birekî pareyê ji dên sizadan û lafîteyek dê pêveyê tilawîstin û fermanê daye xistina wan ê derçûyî û gehiştî herêmdariyê peywendîdar. Di demekî nêzîk de ew dê hemî ên daye xistin. Her du banzîxanê dîtirê ew ê di me amaje pê kirî hişdariyê di bo çûyîn û tîmê me yê dîvçûnê dê berdewam bin li ser pişkînîna banzînê li hemî bajêr û bajarokê di sinorê parêzgeha Duhokê û lîdara serbixwe Zaxo jî. Banzîna ku ji hikûmeta fîdral dihat ev e teqrîben heyvek û şeş heft roje nehatiye. Bes em ê li hîvîne demekî nêzîk de dest pê bikit. Û ew banzîne careke dî pişka parêzgeha Duhokê bir. Ez li wê barê me gelek şofêrê ji Duhokê çin Mûsil li wê re dadigirin. Heta carekî min bi telefonê ji gel rêveberê neft û kanzayê Mûsilê axivtî. Ewî digot hemî xelkê parêzgeha Duhokê tên dem me banzînê werdigirin ji ber hindê banzîn dem me ez me ye û sira ye. Li wê re sira wê teyîn ye ku we niye bi tenê li Duhokê an li Kurdistanê sira ye. Li Mûsil ji duhiyên berê xwe da qenatê wan sira banzînê hebît.